Nameya Petrus a pêşî beşa yekemîn. Ji şandiyê İsa Mesih Petrus ji xerîbên belavbûyî yên li herêmên Pontos, Galatya, Kepadokya, Asya û Bîtinyayê re yên ku li gor pêşzanîna Bav Xwedê hatine bijartin û ji aliyê Ruh ve hatine pîrozkirin, da ku biya İsa Mesih bikin û xwîna wî li ser wan bê reşandin. Kerem û aştî li ser we zêde bibe. Xwedê û bavê Xudanê me İsa Mesih pîroz be. Wî li gor rehma xwe ya mezin em ji nû ve zayandin. Bi vejîna İsa Mesih a ji nav miriyan, wî em gihandin hêviyeke jîndar û mîraseke ku narize, bêleke ye û naçilmis e. Ev mîras li ezmanan ji bo we hilaniye. Îcar hûn bi hêza Xwedê biriya baweriyê ji bo xilasbûna ku amade ye, di wextê dawî de bê eşkerekirin tên parastin. Hûn bi vê yekê gelek şane. Her çi qas niha divê ku hûn ji bo demeke kurt bi ceribandinên cûr bi cûr xemgîn bibin jî. Ew tên da ku hêjabûna baweriya we kifş bibe û çaxê ku İsa Mesih xuya bibe, ji we re bibe pesin, rûmet û serbilindî. Bi ser ku zêr tune dibe û diçe, dîsa di êgir de tê helandin. û baweriya we ji zêr gelek hêjatir e. We ew nedîtiye, lê hûn ji wî hez dikin. Niha hûn wî nabînin, lê dîsa jî hûn baweriyê bi wî tînin û hûn bi şabûneke ku nayê gotin dilşa dibin. Çimkî hûn di dawiya baweriya xwe de digihîjin xilasiya canê xwe. Li ser vê xilasbûnê, pêxemberên ku li ser kerema ku wê ji we re bihata anîn, pêxemberîtî kirin, bi baldarî lêkolîn kirin û lêgeriyan. Ruhê Mesih ê ku di dilê wan de bû, ji berê ve kifş dikir ku Mesih wê cefayê bikişîne û pişt re bi rûmet bibe. Wan lê kolan ku bizanin ka ev xilasî wê kengê an wextekî çawa bê. Ji wan re hat kifşkirin ku di van tiştan de ne ji xwe re lê ji we re xizmet dikirin û ev niha bi destê Ruhê pîrozê ku ji ezmên hatiye şandin, ji aliyê yên ku mizgîniyê didin ve ji we re hat diyar kirin. Milyaket jî pir dixwazin ku nêzik bibin û li van tiştan binêrin. Ji ber vê yekê li ser hişê xwe bin. Amade û hişyar bin. Hemû hêviya xwe bi wê keremê ve girê bidin, ya ku hûnê bi xuyabûna İsa Mesih bistînin. Wek zarokên guhdar bin û li pey xwestekên xwe yên dema nezaniyê neçin. Lêbelê çawa yê ku gazî wekiriye pîroz e, hûn jî di hemû rabûn û rûniştina xwe de pîroz bin. Ji ber ku hatiye nivîsîn, Pîroz bin, çimkî ez pîrozim. Eger hûn ji yê ku cihêtiyê naxe nav mirovan û her kesî li gor kirina wî dîwan dikare dibêjin bav, dema xwe ya xerîbiyê ya li ser dinyayê bi tirsa Xwedê derbas bikin. Çimkî hûn dizanin ku hûn ne bi berdêla tiştên pûç ên wek zêr an zîv ji jiyana vala ya ku ji bav û kalên we maye hatine kirîn, lêbelê bi berdêla xwîna Mesih a hêja û wek berxekî bêleke û bê kêmahî hûn hatine kirîn. Hê berî damezrandina dinyayê ew hat destnîşan kirin, lê di dawiya deman de di ber we de xuya bû. Bi saya wî hûn baweriyê bi wî Xwedayê ku ew ji nav miriyan rakiriye û rûmet daye wî tînin, wisa ku bawerî û hêviya we bi Xwedê be. Niha we biya rastiyê kir û canê xwe paqij kir, bira heziya we bê dirûtiye. Loma ji dil û can û bi germî ji hev du hez bikin. Hûn ne ji tovê ku xera dibe, lê ji yê ku xera nabe, bi peyva Xwedeya jîndar û mayîndar ji nû ve çêbûn. Çimkî hemû mirov wek giyê ne û hemû rometa wan jî wek kulîlka giyê ye. Giya hişk dibe û kulîlka wî dikeve, lê peyva Xwedan her û her dimîne. Ew peyve ku bi mizgîniyê ji we re hat dayîn. Nameya Petrus a pêşî
بشا دویمین. لوما خو جهر خرابیه، جهر حیله، دوروتی، چاونباری و جهر جوره کتمه دور بخم. وک زاروک نو بویی بیریا شیر صافی و روحانی بکن دا که هون بوی جبو خلاصی مزن ببن. چمکی و قنجی خودان تام کریه. ورن نزیکی کبر زندی ببن ایکو جعالی مروان و حطرت کرن. لی لبا خوده بجار او هیجایه. هونجی وک کبرین زندی جبو خانیه که روحانی تین آوا کرن دا که هون ببن کاحنین پیروز و به دست عیسی مسیح گورین روحانی ین کو لخوده خوشتین پیشکش بکن. چمکی دنویسارا پیروز داد بیجه وایه از دسیونه دا کورکی داتینم کوره هیجا و بجاره یه رکن. یه کو باوریه بوی بینه قط نای شرم کرن. ایجار جبوه هون اینکو باور دکن اف کور هیجایه. لی جبو ینکو باور ناکن. او کوره کو هستایان رد کر بو کوره سری رکن. او جبو وان بو کوره ترپلینه اولاتا هل ترپلینه. او ده ترپلن. چمکی او بیا پیوی ناکن و جخوا او جبو و یکی حتی نکفش کرن. لی هون نفسکی بجارتی کاهنین پادشاهیه ملتکی پیروز و گل خوده بخوانه دا که هون کارین ویین هیجا بلند بدن بهیستن. وی هون جتاری گازی روناهی خواه ندیتی کرنه. دمکی هون نگل بون لینها هون گل خوده نه. دمکی رحم لوه نبو بو لینها رحم لوه بویه. حس کرینو از جوه هیوی دکم که هون خواج خواسته که نفسی ین کل هم بر جان شر دکن دور بخن. جبر که هون لوی دنیای خریب و میوانن. دناو ملتان ده جیانه که قنج بجین. و اگر وکه هون خرابکارن کتما و بکن جی بلا کرینن وین قنج ببینن و دروج عدالت ده پسن خوده بدن. جبو خاطر خودان بیا همو سازمان مرووی بکن. دخوازی بلا پادشاه کدسر همویان ربه. آنجی دخوازی بلا اوالین کج آلیه وی و هات نشاندن بن دا کو خرابکاران جزا بکن و رومت بدن قنجی کران. چمکی داخوازا خوده اوه کو هم بکرنا قنجی دنگ نزانیا مرووین به عقل ببرن. مینا مرووین آزاد بجین لی بلی آزادی خواه جبو خرابی کرنی نکن هیجت. ویک خلامین خوده بجین. جحمو یان را حرمت بکن. جبراتی حز بکن. جخوده بترسن و جپادشاه را حرمت بکن. خلام نو به همو حرمتکاریه بیا آغاین خواه بکن. نتنه بیا قنجو بر بویران لی بلی بیا جرنخوشان جی بکن. چمکی اگر یک بن حقی جفای بکشینه و جبر کوج خوده ده ترسه خمگینی را دیگره اول خوده خوشته. اگر جبر خرابی کرنه لوه بخستن و هون وی را دیگرن اف جبوه چه سر بلندیه؟ لی اگر هون جبر قنجی کرنه جفای بکشینن و هون وی را دیگرن اول خوده خوشته. اره جبوه یکی هون هاتن گازی کرن. چمکی مسیح جی جبوه جفا کشاند و میناک جوره هشت دا که هون لسر شوپاوی هرن. وی قد گناه نکر و پیوک بحیله جدوی وی در نکر. چاخه کودهات نظم کرن وی به نظم کرن برسو ندا. چاخه کو ایش تکشاند وی لی کسی گف نخوار. لی وی خواسپارت وی یکو بداد پروری دیوانه دیگه. وی لسر خاچه گناهن مد بدن خود هل گردن. داکو ام لهمبر گناهان مریبن و جبو راستاریه بجین. و ببرین وی شیفا دیت. چمکی هون وک مین جره آوریه بون. لی بلی نها هون لشوان و چاودیر جان خواه گریان. نامه پتروس آپیشی بشا سیمین. جنو
bi vî awayî hûn ji biya mêrê xwe bikin. Wisa ku eger hinek ji wan bi peyva Xwedê bawerî neynin jî, gava ew jiyana we ya hurmetkar û şîrhelal bibînin, bêgotin bi jiyana jina xwe bên qezanjkirin. Bila xemla we ne bi tiştên berbiçav, bi honandina porê xwe, bi wergirtina zêran û cilên spehî li xwe kirin be. Lê bila xemla we ya ku xera nabe, bi heyîna we ya veşartî, bi ruhê we yê rihet û nermê ku li ba Xwedê pir hêja be. Çimkî di demên berê de jî, jinên pîroz ên ku hêviya xwe bi Xwedê vegirê dabûn, bi qebûlkirina destlatiya mêrên xwe wiha xwe dixemilandin. Bi vî awayî Sarayê biya Birahîm kir û jê re got Mîrzayê min. Eger hûn jî qenciyê bikin û ji tú tiştî nebizdin, hûn keçên wê ne. Mêrn û bila bi vî awayî her yek di jiyana bi jina xwe re fêmdar û têgihiştî be. Ji jina ku naziktir e re hurmetê bikin. Çimkî ew bi xwe jî wêrisên kerema jiyanê ne. Wisa ku ji duayên we re asteng dernekeve. Bi kurtî, hûn hemû hem fikir bin, derdên hev hilgirin, ji hev du hez bikin, dil bi rehm û nefs biçûk bin. Di şûna xerabiyê de xerabiyê nekin, di şûna nizmkirinê de jî nizm nekin. Bervajiyê vê pîroz bikin, çimkî ji bo ku bereketê mîraz bistînin, hûn hatin gazîkirin. Ji ber ku yê ku ji jiyanê hez dike û dixwaze rojên qenc bibîne, bila zimanê xwe ji xerabiyê û devê xwe ji gotina derew biparêze. Bila ew xwe ji xerabiyê dûr bixe û qenciyê bike, bila ew li aştiyê bigere û bikeve pey wê. Çimkî çavên Xudan li ser yên rastin û guhên wî ji bo duayên wan vekirîne, lê rûyê Xudan li hember xerabkaran e. îcar eger hûn ji dil û can bixwazin ya qenc bikin, kî wê xerabiyê li we bike? Lê eger hûn diber rastiyê de cefayê bikişînin jî, xwezî bibe. Ji tiştê ku ew ditirsin, hûn netirsin û nebizdin. Lê Mesîh bi xwedantî di dilê xwe de pîroz bikin. Her gav amade bin ku hûn bersivê bidin her kesê ku sedemê wê hêviya ku di dilê we de ye dipirse. Lê vê yekê bi nermî û hurmetê bikin. Bila wijdana we paqij be, da ewên ku ser jiyana we ya qenc a bi Mesîh bi xerabî dipeyivin, di wan tiştên ku ketma we dikin de bên şermezarkirin. Eger bi daxwaza Xwedê be, çêtir e ku em ne diber xerabîkirinê, lê diber qencîkirinê de cefayê bikişînin. Mesîh jî bi carekê ji bo gunehan cefa kişand, da ku me bigihîne Xwedê. Yê rast ji bo yên nerastmir. Ew di bedenê de hat kuştin, lê ji aliyê ruh ve hat vejandin. Ew bi ruh çû û ji ruhên di zindanê de girtî re peyv got. Van ruhan berê, yanî di dema Nuh de, çaxê ku gemî dihat çêkirin û Xwedê bi bînfirehî sebir dikir, ne guhdarî kir. Di wê gemiyê de çend kes yanî 8 nefs ji avê derketin, xilas bûn. Ev jî mînaka Imadê ye ya ku îro we xilas dike. Imad ne şuştina qirêja bedenê ye, lê belê ew li ber Xwedê daxwaza wijdana paqij e. Ev yek bi vejîna Îsa Mesîh pêk hat. Ew hilkişiya ezmên li milê Xwedê yê rastê ye û milyaket, desthilatî û hêz biya wî dikin. Nameya Petrus a pêşî beşa çaremîn. Îcar çawa ku Mesîh di bedenê de cefa kişand, hûn jî bi aynî armancê xwe çekdar bikin. Çimkî yê ku di bedenê de cefa kişandiye, dev ji gunehberda ye. Wisa ku di dema jiyana xwe ya mayî de ne li gor xwestekên mirovî, lê li gor daxwaza Xwedê bijîn. Êdî bes ku we li gor xwestina putperestan dema jiyana xwe ya derbasbûyî bi bêedebî, şehwet, serxweşî, kêfkirina biharîtî, şerab vexwarina civatî
û di putperestiya pîs de derbas kir. Ji wan re ecêb tê ku êdî hûn bi wan re li peyvan pîsîtiyan nabezin û çêrî we dikin. Lê ew ê hesab bidin wî yê ku amade ye dîwana mirî û zindiyan bike. Loma mizgînî ji miriyan re jî hat dayîn, da ku di ruh de li gor Xwedê bijîn, bi ser ku ew di bedenê de wek mirovan hatine dîwan kirin. Dawiya her tiştî nêzik e, loma sergiran bin û ji bo diakirinê li ser hişê xwe bin. Berî her tiştî, bila hezkirina we ya ji hev re hergav germ be. Çimkî hezkirin gelek gunehan dinixumîne. Bê pitepit ji hev dûre mêvanperwer bin. Her yek ji we çi diyariya ruhanîstan dibe, bi wê wek şahneyên qencên kerema Xwedê ya cûr bi cûr ji hev re xizmetê bikin. Eger yek dipeyve, bila peyvên Xwedê bêje. Eger yek xizmetê dike, bila bi wê hêza ku Xwedê daye bike, da ku Xwedê di her tiştî de bi destê İsa Mesîh bê birûmet kirin. Rûmet û karîn her û her ên wî ne. Amîn. Hezkirîno, li ber tengahiyên wek êgir dijwarên ku ji bo ceribandinê tên serê we şaş nemînin û vê ecêb nebînin. Lê belê şa bibin ku hûn bûne hevbarên cefayên Mesîh, da ku çaxê rûmeta wî xuya bû, hûn bi dilgeşiyeke mezin gelek şa bibin. Eger di ber navê Mesîh de hûn bê nizim kirin, xwezî biwe. Çimkî ruhê rûmetê, yanî ruhê Xwedê li ser we dimîne. Lê bila tu kes ji we, ji bo mêrkujî, dizî, xirabî kirin û têkilbûna karên hinekên din cefayê nekişîne. Lê eger yek ji we ji ber ku Mesîhiye cefayê bikişîne, bila ew şerm neke, lê bila bi vî navî pesnê Xwedê bide. Çimkî wext hat ku dîwan ji mala Xwedê dest pê bike. Eger ji me dest pê bike, dawiya wanên ku li gor mizgîniya Xwedê nakin wê çawa be? û eger yê rast zor xilas bibe, êdî halê yê nepak û gunehkar wê çawa be? Ji ber vê yekê, yên ku li gor daxwaza Xwedê cefayê dikişînin, bila bi qencîkirinê xwe bispêrin afrandarê dilsoz. Nameya Petrus a pêşî beşa pêncemîn. Ez ê ku yek ji rihspiyanim û şahidê cefayên Mesîh û hevbarê wê rûmetê me ku wê bê, ez hêvî ji rihspiyên nav we dikim. Wekû Xwedê ji we dixwaze, bi çavdêrîtî şivantiya keriyê Xwedê yê ku li ber we ye, ne ji mecbûrî lê ji dil bikin. Îcar vê ne ji bo qezenceke bê serûber, lê bi dilxwazî bikin. Ne wek ku hûn hukmdariyê li wan ên ku li we hatine spartin bikin, lê belê ji bo kerî bibin mînak. Îcar gava ku serokşivan xuya bibe, hûn ê taca rûmetê ya ku qet naçilmise bistînin. Xortno, bi vî awayî biya respiyan bikin û hemû li hember hev nefs biçûk bin. Çimkî Xwedê li hember poz bilindan disekine, lê keremê li nefs biçûkan dike. Loma xwe dibin destê Xwedê yê hêzdar de nizim bikin, da ku di wextê xwe de we bilind bike. Hemû xemên xwe bavêjin ser wî, çimkî ew xema we dixwe. Li ser hişê xwe bin û hişyar bin. Neyarê we îblîs, wek şêrekî ku dihumîne digere, ka ew ê kê daqurtîne. Di baweriyê de hîmgirtî li hember wî bisekinin. Çimkî hûn dizanin, birayên we jî li seran serê dinyayê aynî cefayê dikişînin. Lê Xwedayê hemû keremê yê ku bi Mesîh İsa hûn gazî rûmeta xwe ya herheyî kirine, piştî ku hûn demeke kurt cefayê bikişînin, ew bi xwe wê we nûvejen bike, xurt bike, hêzdar bike û we li ser bingehê qayîm bike. Karîn her û her ji wî re be. Amîn. Min bi destê Sîlasê ku ez wî birayekî dilsoz hesab dikim,
بکورتی جوار نیویسی دا کو از و بشدینم و شاهدی بکم کو کرما خوده یا راستین اوه. دوی دا بمینن. جوینا لبابیلی یا کو بوبر هاتیا بجارتن و کریمن مارکوز جی سلاوان لوه دیکه. براموسانا حسکرین سلاوان لحف بکن. سلامت لسر و حمویان به. هون این کوین مسیحن.